Li gel hatina werzê havînê û bilindbûna pilên germatiyê, ketina avê li rîbarê xwebî zeti lê tetin û rêjeka zora genc û zarokan qesta ketina avê dikin. Rêveberiya Berevaniya Şaristanî Zaxo jî di amadebaşiyan de ye bo rêgirtin li haletên xendiqînê. Xweşbextane ku ev sale bi şêwekî baştir e ku ji salê borî ku Planek hat bîye deynandinê bi harîkariya Rêveberê Beşê Berevaniya Bajêrê Zaxo hemahengî li gel Rêveberiya Giştî ya Parêzgeha Duhokê ya Agirvemirandinê ku plan hat bîye deynandinê tîmên gerok bêne deynandinê li bajêrê Zaxo dewrûberê wê ku li ser rîbarê Zaxo bigerin. Xweşbextane ku şiyayne her sê rojê cejnê de çar kesa ku xilas bikin ji xendiqînê ku Nehêlim xendiqin bi saxînî bînine derê. Digertin bo hindê ku ne şarezayiya xelkê biyanî li rîbarê Zaxo bera pitir xelkê Zaxo şarezan e li cihên metirsîdar bo ketin avê. Ji ber hindê ku pitiriya ew kesê dixendiqin ew in ew ê biyanî. Tîmên berevaniya şaristanî li Zaxo li cihên metirsîdar hatine danan bo parastina giyanê hewlatiyan ji xendiqînê. Ji yekem roja cejna Remezanê û ta evro Şiyayne çar kesan ji xendiqînê rizgar bikin. Diya min ji dayik û baba ye. Biçikêd xwe agahdarê biçikêd xwe bin. Rasta xwe neyêne ser avê bê agahdariya wan a çimkî vêrê cihekê xeter e. Her sal vêrê xendiqandin çêdibû. Me ji me got gune ev hemî xelke wisa xendiqit. Me got em dê karê xwe bîne vêrê wek înqaz li vêrê kar kîn. Hem xêr e jî û hem bo şûlê me jî baştir e û gelek xelk vêrê ber avê de çitin. Ev ê xerîb têne vêrê hoşdariyê dîne wana nesne vêrê cihek xeter bitin cihekê baştir nîşawa dîn. Bara pitira ew kesên nava rîbarê Xabîr de dixendiqin aware û geştyar in. Ew jî bo nebûna tabloyên hişdariyê vedigerînin û dixwazin tabloyên hişdariyê li cihên metirsîdar bihêne danan. Dê agadar bî dê zanît ku lazim ser binivîsim bi îngilîzî bi erebî bi kurdî. Xelkekî biyanî dêt îngilîzî xelkekî dêt erebe û yê me bi kurdî jî bi xwe. Ez xwe xelkê Hewlêrê me hatî me vêrê enizam kîrê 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 ne kîre û kîrê dirist e kîrê ne dirist e. Eger hebî ser nivîsî bit ez ê zanim û dê baştir bît. Di ev sala de tan û keptinê du kesan giyanê xwe di nava rîbarê Xabîr de ji dest dayne û ku ew jî beramber par sal kêmtir e. Lê hêşta du heyvên werzê avînî yên metirsîdar yên mayîn. Lewman daxwazî tê kirin ku deyba pêşiyarî zarokên xwe bin û aware û geştyar jî bo hindê ku giyanê wan silamet bitin, xweşketina ava rîbarê Xabîr biparêzin. Re'et Omer, Kurdisat News, Zaxo.